An dirav an derew. Ey dil tu giran be çaxê ku te diyar beyhûde sivik mebe li pêşî dildar. Ew dêmên digeş çavên direş kenê dixweş wek aletê sihr in keçeca wize sehar. Bi lêvan çi got bawer meke ey dil, bi çavan çi got bawer meke ey dil. Dest li ser gerden û lêv li ser lêv, her şev em nebin cot bawer meke ey dil. Dostqanî nabî bi xor tê bedew, barek dirav divê yan barek derew. Di vê rê de em serxweş û mest in, Xwedê nenasin ne ez û ne ew. Yar dil bi dil nedî dil ketin nabî, dil ketin çi ye eger tim bi hîla bî. Paşiya dilgirtina rût û xwar, dê her nexweşî û derd û tabî. Wek zînê dost perdê neçirînî, Kur wek mem laş bêcan negerînî. Çi ye ew evîna ku bext û fersend, Me her du wa li birca belek necivînî. Rojî û nimêjê min in keç û cam. Zikirê min xweş xwan tesbîhê min deşnam. Sazbend Cibrîlê emînê min e her şev. Nazil dikî li ser tûrê dilim peyxam. Ger te divê xemxwar nebî ey xort, Dilê serxweş bêzar nebî ey xort, Ji destê madamê medamê binoş, Ta di heşrê rûsar nebî ey xort. Li meyxanê rûne çiye mizgeft û dêr, Xirqe rehîn dîne te çi hacet zêr. Bila digel Nemrûd em herin dojeh, Çi bikin ji bihuşta kerê Nebî Izêr. Qedehek ava şîrîn vexwe a bin den. Xirqe li xwe ke û li ser girê de ben, Sazbendê dengxweş werîne meydan. Li sazbend qîr û birûperiyê tim ken. Şevqet bê sazbend û cam û dêm dur nabî. Li civatê saz nebî dê qiyamet rabî. Ku Seyda gazî kir heyye alel felah tu bê na na heyye alel şerabî. Min dêr û mizgeft navên û min navê kenişt. Min hûr û perî navên û min navê bihuşt. Li ser pira siratê naçim ma qey ez dîn im. Ne derwêş û şêx im li xwe naxim xişt. Perda şermê ji ser rûyê xwe bavê, cama me ya sade vexwe wek avê. Ji Xwedê bitirse lê serbest bêje, Camû keç para min û bihişt min avê. Dîndar mebe serxweş bibe wek dîn, Can erzan mefiroşe nestêle ye ev jîn. Li kunca meyxanê rûne ta bi êvar, Ser bi tewê ber nigê şêrîn û mebe xemgîn. Ji meyê vexwe ava rezê kerkûş, Li ser masê deyne şaş û hem terbûş. Ta jîndarê serbest bijî wek min, Jîna bindestî ne hêja ye di qurûş. Spî dê serxweş rûne ta bi êvar. Guh bide sazbend û dil bide dildar, ev cihana xwar û dêl û tol, wek tiyatroye ji kesî re nabî yar. Jîn sê par in, biçûkî û kalî û bengî, ta ku biçûkî nezan û bêdengî, kalîtî bi xwe mirin e ey dost. Bengîtî çend sal in hin xweşî û hin tengî. Ev cihana pîs û bê merê seko em tê, wek me gelek gernas çûne vê semtê. Ev jîna ku em dibênin bê serû bin, çi dirêj û çi kin li pey mirin tim tê. Li dinê çine qanûn û nîzam û dîn, mizgeft û kenîşt û sebt û lehd û în, Mihemed û Îsa û Mûsa û Zeradeş derbas bûn û em li pê wan bûn cegerxwîn.